Elhamdulillahî Rabbîl alemîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Îro dersa me sohbeta me ser sîreta Pêxember aleyhî selatu weselam. Ser exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam. Wî hanî cinnetê dixwaze wê li pê rê Pêxember aleyhî selatu weselam here. Exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam bînî wî bê. Ji Aîşa Ummul Mu'minîn pirs kirin, Exlaqê Muhammed aleyhî selatu weselam çtonî bû? Û Kane xuluquhul Qur'an, exlaqê xwe gihîşt Qur'anê. Xwedê Teala çi sîfetê xweş hez dikir? Xwedê Teala ji çi însanî hez dike? Çi exlaqî rind e? Pêxemberî wergabû eleyhî selatu weselam. Em jî exlaqê xwe bînî exlaqî Pêxember eleyhî selatu weselam bikin ku em li pê wî herin, exlaqî wî rakin ku pê Xwedê Teala ji me hez bike. Bike. Em cineta Rebbil Alemîn dixwazin. Fe gerek e em li pê Pêxember eleyhî selatu weselam herin. Ku sîfeta Xwedê Teala jê hez dike et-tewadu, mutewazî bî. Xwe ser kesî ra nebînî. Va Xwedê Teala ji vî însanî hez dike va sîfeta Pêxemberê me eleyhî selatu weselam bû. Xwedê Teala Pêxember re got, Wexfid cenaheke lîmen îttebe'eke minel mu'minîn, Ew mu'minê bi te re hatin, pê te hatin. Îman bi te anî û bi Xwedê Teala anîn, xwe ser kesî re mebîne ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Wexfid cenahek, ey xwe ser wan re mebîne. Û haşa got Pêxember aleyhî selatu weselam, got bê dereke bilind rûnê, sehabî jî gil dûre rûn werga tune bû. Binê wan nêv wan de rûnişt. Serê nîn binê wan bû, ney bêlî bû li cî bilind rûnê, binê got niha yek dikeve cumatekê, tu dinêrî milet wê derbas be, derê bilind rûne filan dixwaze ser giyan rabe, haşa Pêxember eleyhî selatû weselam ne werga bû. Heta divê yekê e'rabî î çolê hat kete camê, dinêre kê pirs ke, sualekê kê pirs ke, got ka kîjan di weda bi Muhammed eleyhî selatû weselam Resûlê Xwedê Teala ne. Ne Cibrêlî de bû. Binê wan nêv wan de rûniştî bû. Nas nadibû ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi tiştekî tenê nas dibû, ino sifetê xwe yê zêdeyî gewrî xweş û çeleng bû. Muhammed eleyhî selatû weselam xwe ser kesî re nadî. Pêxember eleyhî selatû weselam divê, Wema tewada ehedun îlla refe'ehullah. Ew însanî ku xwe daxe, mutewazî bê, nê mileta xweş bê, xwe ser kesî ra nabînê, nabîne ku ji miletkî çêtir e, xwe bi tiştekî nahesibînê, ne bi malê xwe, ne bi nefsê xwe, ne bi çelengiyê xwe, ne bi cemalê xwe, ew însana îlla refe'ehullah, Xwedê Teala wê wî li dinê rake û li axretê rake. Li dinyayê wê erd û ezman û milet dijî hez bike. Li axretê Xwedê Teala derecake mezin wê pê dê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Cibrîl hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah tu dixwazî Resûlê Xwedê Teala bî û xwedî milkekî pir bî lê Resûlekî û ebdekî feqîr bî. Got Cibrîl got En tewada ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Jî re îşaret kir. Pêxember aleyhî selatu weselam got ez dixwazim Nebî Xwedê Teala bim û Resûlê Xwedê Teala bim û bira ez î feqîr bim. Ebdekî feqîr bim. Wextê ku werga got Xwedê Teala nêvî û nêvî Xweda girêda. Got pênc wextan wî eşhedû en la îlahe îllallah wî enne Muhammeden Resûlullah. Nêvî xwe li dinyayê gî bela bû. Û Xwedê Teala di Quranê de Hebîbê xwe re got, Got heger tu şûr işq bayî, exlaqî te yî ney rind ba, min ez te hez nakir dor te top nadibû. Va li dinyayê ye, bê Quranê, bê tiştek ku miletî ku yan bê Quran, deyne hêlekê, kelamê Rebbil Alemîn, ku însanekî rind bê alem gijî hez dike. Ema însanekî xerab be kes jî hez nake. Va tişta jî Quranê me dibêje gelê misilmanan. Ew însanê xwe dihesibîne ew Quranê mana xwe pê nare. Ew însanê ku xwe ser milet re dimîne û nimê dike û filan dike û xwe dihesibîne malê xwe bi eşîrê xwe mana xwe wî Quran nexwandî wî. Bira wer nimê bike faîde ji nimê re nekirî. Gelek însan divê hebin lê binê filan kes hecî ye, filan kes nimê dike, filan kes wa dike. Ew pê Quranê nare. Wî sîretê pêxember nexwendî eleyhî selatu weselam. Wî heyatê pêxember eleyhî selatu weselam nexwendiye. Wî fayde ji dimê xwe nediye. Haşa Quranê û sunnetê pêxember eleyhî selatu weselam divê xwe ser milet ra bibine, bi malê xwe, bi eşîrê xwe, bi filanê xwe. Haşa va tişta dîn da gîtine gelê misilmanan. Ma tewada'a ehedun lillah illa refa'ahullah. Î dixwaze ûdeke xwe li dinyayê çê bibe û li cem Xwedê Teala çê bibe, li axretê çê bibe, wê xwe ser kesî re nebîne gelê misilmanan. Dumî mutewazî bê, dumî şorxweş bê, dum rûken bê, bi çûka re çûk bê, bi mezina mezina re bê, dilî kesî nîşnê, dilî kesî neşkînê. Xwedê Teala ji vî însanî hez dike gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê de ji me re dibêje, Leqed kane lekum fî Resûlullahî uswetun hesene. Usweta we, qudweta we Muhammed aleyhî selatu weselam, aleyhî selatu weselam bû. Li pê wî herin, li pê şûrî wî herin, pê exlaqî wî herin. Fi'lî we binî fi'lî wî bê. Pê însan ji we hez bike, pê Rebbil Alemîn ji we hez bike gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibêje, Tilke darul axire. Nec'aluha lillezîne lâ yurîdûne ulûwen fil erdî we lâ fesâda wel âqibetu lilmuttaqîn Ew axret ahane însanî ku xwe ser kesî re nabîne. Îhanî fehm kirî dinyayê ku ne tişteke dinyayê ku sevê xatirî malê dinyayê xwe ser giyan re bimîne, xwe ji giyan çêtir bike. Va ne exlaqê îslametê, va ne exlaqê ku Quran û Sunnet dibêje. Yanî axretê dixwaze, wê dinê dixwaze, wê vê dinê xwe ser kesî re nebîne gelê misilmanan. Îman ino tu ji malê xwe derketî, tu xwe ser kesî re nebînî. Dilî te nerê dilî te, ino tu ji milet çêtir î, tu ji kesî ne çêtir î. Tu pêş çavê te bira gişte çêtir bin, pê tu li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet bî gelê misilmanan. Heta dî Pêxemberê me eleyhî selatu weselam rokê çûne seydê, sehabiyekî ku seyd kirin ku girtin yekî ku ez e şerjê kim, yekî ku ez e bigurê me, yekî ku ez e êr bikim. Pêxember eleyhî selatu weselam ku ez e qirşan top kime. Pêxember eleyhî selatu weselam ku ez e qirşan top kime. Sehabiyên got, Ya Resûlallah em qemîşê te na. Got, Ez hez nakim xwe ser hevalê xwe rabibînim. Got, Ez hez nakim xwe ser hevalê xwe rabibînim. Ez xwe hez nakim xwe ji wan çêtir bikim. Va Seyyidul Xelqî Muhammed aleyhî selatu weselam. Fe ya Rabbî te exlaqê me bîne exlaqê Quranê bikî, bîne exlaqê Muhammed aleyhî selatu weselam bikî. Fe ya Rabbî te exlaqê me bîne exlaqê Quranê bikî, bîne exlaqê Muhammed aleyhî selatu weselam bikî. Bîne exlaqê Muhammed aleyhî selatu weselam bikî.